وزارتا derve ya welatê Kazakhistanê ragihand ku di gera bêde ya asîtana wê tevahiya aliyên Sûrî ango opozisyona Sûrî û rejîma Esed bejdar bibin. Oşanda opozisyona Sûrî ji 13 kesan pêk tê bi serokatiya Ehmed Tuğmê, serokê berê yê hikûmeta demkî ya bi ser opozisyona Sûrî ve. Xeyret Abdurrahmanov, wezîrê derveyê Kazakhistanê di daxuyaniyekî de eşkere kir ku tevahiya aliyên Sûriyên ku hatine vexwendin ji bo amade bin di Kongirê Asîtana 11 de tekezî li ser amadebûna xwe kirine. Di nav wan aliyan de opozisyona Sûrî jî. Rahmanov da diyarkirin ku wê hebûneke netewên yekgirtî jî hebe di Kongirê Asîtana de. Lêbelê tanha netewên yekgirtî nedaye diyarkirin ku bejdarbûna wan di Asîtana de wê bi çi rengî be. Di vê derbarê de İBEX Madyarov, rêveberê ofîsa ragihandinê ya Wezareta Derve ya Kazakhistanê jî amaje kir ku welatên gerentîdar ji Asîtana re ango Tirkiye û Rûsya û Îran li gel welatê Urdunê wekû çavdêr wê bejdar bibin. Smadyarov serbar dike ku ew pêşbîniya bejdarbûna Stîvan de Mistura şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê jî dike. Her li ser danûstandinên Asîtana û pêşbîniyên ku ji encamên wê re tê kirin, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Hoşeng Simgemor dibêje li darxistina Kongirê Asîtana ji destpêkê tanha pîlanek Rûsye. Dixwaze li dûr biryarên Encûmena Ewlehiya Navdewletî di derbarê Sûriyê de bizivire. Gur nêrîna min emeliya stane ji destpêkê de heta wekî roja niha xedîa Rûsî bî ji ber iltîfafê li ser muqereratê Jinêv yek bêkirin li dora qeraratên Jinêv û qeraratên ku tê de standin û tên standin ji aliyên muşerikên Mu'temer Jinêv û Amerîka de dewrê wê teqlîz bikin di Sûriye de. Ev hala hene mesalihên muşterekên neqeba Rûsya û Îran û Tirkiye de. Ji aliyê xwe ve çavdêrne siyasî dibêjin ku gera bê ya Asîtana wê bandoreke wê rastarast li ser rewşa Sûriyê bigiştî hebe û pîvanên hêzê û ejmûna welatên zilhêz li ser deveran bi şêweyekî rengereng wê were diyarkirin û nexşeya siyasî wê zelaltir bibe piştî Kongirê Asîtanayê.